Mihemed Welî endamê Komîta Bilind ya Hilbijartinên Civata Gel ya Sûrî li Şamê digel me ye. Birêz Mihemed dema te baş be. Êdî behsa hilbijartinan tê kirin, hûn jî endamên Komîta Bilind in. Ev hilbijartina wê çawa birêve biçin gel û dem, tewqîta zemenî hatiye destnîşankirin? Êvara we tiva bi xêr be, silav rêz ji te re û ji heme xebatkar û karmendê Kurdistan 24 ji temaşevanê qenala we re. Yanî haziriyê me me danên xuyanîkirin yanî di dawiya meha 80 de gerek em li van hilbijartina li dar xînin. Wek hat xuyanîkirin di vê qunaxa veguhêz de a ku Sûrî tê derbas dibe awaya darxistina vê hilbijartinê bi hilbijartinek neyekser e û li ser seranserê parêzgehê Sûriyê bin. Û me anka reşnivîsek nivîsandî di van serdanên me yê parêzgeha re bi civatên cemawerî tê di kesê akademisyan, siyasetmedar, civaknas, xuyayiyên civakê, rûspiyên civakê, rewşenbîr û jin, ciwan tev de em wan vedixwînin van civînan û em nerînên xwe reşenivîsa ku ji bo ku em mekanîzma ku me daniyê ji bo ku ev hilbijartina han li dar keve em bi wan parve dikin ku em ta bigên ku em wan fikr û armancê wan, notê wan em bistînin û li gorî îmkanê ku Sûriya ku rewşa ku îro tê derbas be em karibin Mekanîzmekê deynin ku em bigihên hilbijartinek bi awakî dirustî û zelalî ku encûmena gel ew encûmana yasadanînê a ku em dixwazin bigihê çê bibe. Belê kewata tu dizanî jî kî 14 bû 15 sal e Sûriye di rewşeke awirte de, rewşeke nebinecî de derbas bûye. Bi milyonan derbider bûne. Bi milyonan di nav xwe de li cihekê derbiderî cihekê din bûne. Heta niha dibe rewş gelek binecî nebe. Gelo ew çi mîkanîzme ye ku tu behs dike ku bikaribe mafê hemû hawlatiyên Sûrî desteber bike ku beşdariya hilbijartinan bike? Hilbijartineke paqij be. Belê ev yanî ev rewşa a ku em têr derbas dibin em zanin yanî wek komîte piştî ku mersûma ji Serokkomar derket yanî em tev di nas dikin Sûrî zêdî 8 milyon ji xelkê wê koçber in, penaber in û ew îmkan tune yî ji ber ku dokumentê sivîl yan kesên li ser axa xwe li ser bazinên qeydê xwe li wê dekê de ne amade ne, ne hazir in. Ji ber wilo me ew mekanîzma ku em hilbijartinek neyekser çêkin. Ew e ya du sînaryo hene bêtir yanî sînaryo ew a yekemîn ku li ser parêzgeh bibe bazin. Û di wir de her parêzgehek çend heb endam wê bigihên encûmana gel ew ya wê wî awayê hanê karibin ew pêkhat û kesên hemwelatiyên van parêzgeha têkevin encûmanê. Ema sînaryo a duwa a gon bêtir derin bi aliyê wê de bêtir ku karibin nûnertiya civakê bikin û xelkên ku bi gelek reng bi ê pêkhata bigihên van hilbijartinan û belkî û bigihên bibin endamên encûmana gel ew ku mentiqe bajarên mezin yanî wek meselen parêzgeha Hesekê çar mentiqe ne li ser çar mentiqa wê endam gorî hijmara xelkê wan mentiqa wê li wê dekê her mentiqak her bajarek wê bibe bazinek hilbijartinê. Di wê em ê bêjin wek mesel nimûne mentiqa Malikiyê, bajarê Malikiyê eger gorî hijmarê nimûne em bêjin yek endam wê derkeve ji 30 heya 50 kesî wê vana tevlî desteyan hilbijêr bibin di riya komîteyên şaxî de yanî komîta bilind a ku em tê de em ê li her parêzgehekê komîta şaxî çêkin. Ew komîta şaxî li her mentiqe kêmanî wê du kes bin wexta ku endamek be wexta ku du endamê perlemanterê wê jê derkevin wê çar kes bin û kesek lê zêde bibe ji bo ku hijmar ferdî bibîne. Fe di wê de ji 30 kesî heya 50 kesî wê desteya hilbijêr gorî ku me diyar kir 70 ji sedî wê kesên şarezayî bin û 30 ji sedî wê kesên xuyayiyê civakê bin ya rûspiyê civakê bin. Ew jî gorîn pîvanan ew pîvanê han jî anka di reşenivîsê de em guftugo dikin û em berfireh dikin. Yanî ji ber ku îro Sûrî bi hewcedarê ku ev encûmana gel li di armanca pêk bîn. Yek jê ku karibin yasaya deynin, yasaya biguherin ji ber ku Sûrî îro girêdayî bi 60 salî ji hukma yasayên girêdayîn sêstîma helwişî de, rejîma Esedî helwişî de dewlet girêdayî ew rejîma ku bi pêkhata Belê belê birêz Mihemed pirseke din heye. Belê pirsgirêkeke din ya serekê heye ez dê behsê wê kê. Ew ji bo me û bi taybetî jî bi Rojavaya Kurdistanê girîng e. Tu zanî serdemê rejêma Beas ya ya Esed 350 hezar Kurd pêtir ji mafê nasnamê hatibûne bêparkirin hîç xizmetguzarî û xedemek netate pêşkêşkirin. Di çarçovê nûçeyekê min derbas bû ku di çarçovê van hilbijartinan de ew ê piştî 2011 nasnama Sûrî û înanederê mafê wan nîne beşdariya hilbijartinan bikin. Gelo bo vê pirsgirêkê ew ê hîn çi bikin? Ji ber ku 350 hezar gelek in. Tu dizanî. Di civîna me di dua siyad a komîtê me ev pirsgirêka han anî ziman di nav Endamên komîtê min ji wan re şirove kir û bi awakî erînî tevaya piştgirtiya xwe da ji ber ku yanî wek pîvanekê û yek jê ê ber bibe berbijêr gerek hemwelatiyê Sûrî be berî Azarê 2011 me ji wan re da xuyanîkirin ji 62 di Bi sedhezaran hemwelatiyên me yê Kurdê Sûrî ji nasnama Sûrî mehrûm mabûn, çi mektûm bin çi ecnebî bin û ev mafekî rewa ye ku ev kesê hanê di destpêka şoreşê de di meha Nîsanê de bi dehhezara xelkê hemwelatiya xwe stend û ev heqekî rewa ye û vana gerek ji wan di hundirê civakê de akademisyen hene, civaknas hene, yasa daner hene. Evana îro civak nûnertiya civakê dikin û ji gerek ji mafê wan bi bibin berbijêr û awakî erênî ji ber wilo me pîvanê xwe bi di vê reşenivîsa xwe de me kir got eyarê di 2011 xe ji ber wilo çi kesê ku li ser vê biryara Nîsanê hemwelatî heqê wî hebe heta ku piştî wê jî stendibe yanî ew bi taybet kurdê me ê hemwelatiyê ku ji mektûm bin yan ecnebî bin Di civakê me de, di hundirê parêzgehê xwe de karin bibin berbijêr, di riya komîta şaxîr wek me da xuyanî kirin, em derin bi mekanîzma hilbijartina neyekser. Kewata we çareseriya vê pirsgirêkê kiriye gelo yan dê bikin ew kesên ku ji mafê hemwelatîbûna Sûriyê hatibûne bêparkirin ku piranî Kurd bûn, êdî ew maf dê bo vegere, dikarin beşdariya hilbijartinan bikin? Berbijêr wê ji wan derkevin yanî. Berbijêr wê ji wan derkevin û wê ji em ji em bi hewcedarê kesên ku bi rastî bibin muşerri di hundirê vê encûmana gelî ku wê çêbibe yanî kesên pispor bin, parêzer bin, akademisyen bin ku karibin yasayên berên biguherin bi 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 endamên xwe yî hevbeş di hundirê ev encûmana ku yê çêbibin ku ew yasayên têkevin xizmeta hemû hemwelatiyê Sûrî bo xurtbûna dewleta Sûrî ji bo ku yasayên azadî û rûmet û û hebûna hemû hemwelatiya bi hemû pêkhatê xwe bê misogerkirin bê garantorkirin ji ber wilo civaka me bi hemû pêkhatê xwe gerek vê derfeta hanê bi kar bînin. Kesên akademisyan, durist, zelal, zane bidin pêş. Got têkevin desteyên hilbijêr de û di hundirê desteyên hilbijêr de wek me makanîzma me li ser du asta pêvajoya hanê li ser du astayê astek jê destnîşankirin e wê di riya komîta şaxî re li gorî hejmara endaman wê desteyên hilbijêr bên destnîşankirin. Di asta di dua de di hundirên wan desteyên hilbijêr de di gorî ku me nisba daxuyanîkirin 70% jê wê kesên şareze bin û 30% jê wê kesên xuyayên civakê bin û gorî pîvana pîvanê han di reşnivîsa me de di hefteyê pêş de wê bên yanî wê bes hat îtîmadkirin ji komîtê û dûra Kewata kak Mihemed yanî hemû deverên Sûrî wê beşdarî hilbijartinê bikin gelo bo nimûne bakurê rojhilata Sûrî Siweyda deverên Durziyan yanî Sûrî bi tevahî wê beşdar be. Hemû parêzgehê hemû parêzgehên Sûrî hemû hemwelatiyên Sûrî bi gorî sîstema ku anka di qonaxa veguhêz di ku a îmkana ku em karibin bikin di vê rewşa hanê de gorî sîstema ku me daniye wê tevlî bibin berbijêr tevlî. vê hilbijartinê bibin. Yanî ji ber ku em hilbijartina ku tu hilbijartinek mubaşer yekser çêke ew îmkan tune te destpêkê pirsa xwe kir û got yanî dervî penaberên koçberên ji dervî nifûsa xwe ne ewraqên wan tune ne dokumentên wan tune ji ber wilo a ku em yanî ku em karibin bikin gor tê xuyanîkirin sînarya ku em herin hilbijartinek neyekser li ser parêzgeha di hundirê parêzgeha de wê desteyan hilbijêr li ser mentiqa çêbibin. Belê. Kevata behsê guhartina şêwazê civata gel wata parlemana Sûrî tê kirin yên derbasbûyî bû niha. Gelo ev şêwazê guhartina ji bilî ku yasa û rêsa û şêwazê îdarekirinê li hejmara endamên civatê wê çawa guhartin bêne kirin gelo? Yanî anka got mersûma Serokkomar de 150 endam hatin diyarkirin. Du per jê wê ev komîta bilind bi van hilbijartina hanê wê yanî bigihê wê hijmarê li ser van parêzgeha li ser wê tabloya ku bela bû di hundirê mersûmê de û parek jê wê Serokkomar ew ya yanî wê hazir bike li gorî ku di îlana destûrî demkî de hatiye kirin ew para Serokkomar wê ya bêtir girêdayê garantorkirina nûnertiya nûnertiya dadmendî û şarezayî. Fe ew kêmaniyên ku heger komîte gîhan di hilbijartina de hinek pêkhat nehatin nûnerkirin, hinek akademîsyan ji bi dawî man, yên gorî hewcedariya vê encûmana hanê ku nûnertiya hemû milet û pêkhat û hemwelatiyê Sûrî bike, ew para hanê wê pê yanî bikaranîn ji aliyê Serokkomar, ji aliyê komîtê de em ê herin Hilbijartinan di hundirên desteyên hilbijêr di hundirê parêzgeha di wê de çi hilbijartin derkeve ew komîteyê şaxî jî wan tê xwestin gorî pîvanan kar bikin yanî him pêkhat him kesên şaraza, civaknas, kesên xuyayî gorî wek me di rêşnivîsê de dayî xuyanîkirin zêdî 10-15 xalan e gerek ew kesê ku têkevin desteyên hilbijêr de gerek ewana di wan de misoger bin û di wê de em bigihin belkî em di van parêzgehê xwe de ku me serdanê wan kirin bi civînên cemawerî bêtir yanî kesên beşdar didan xuyanîkirin digotin em bi hewcedariya pirkirina meqedên perlemanê ne yanî û em bi hewcedariyê ku hejmar pir bi ji bo ku em karibin bêtir xelkê ji hemû pêkhata tevlî vê Belê birêz Mihemed Welî. Bigihên vê encûmanê. Belê gelê spas Mihemed Welî endamê Komîta Bilind ya Hilbijartinên Civata Gel ya Sûrî li Şamê digel me bû. Êvar baş.